Hevseroka hevbeşiya Encumena Sûriya Demokratîk Mesedê ku beşê siyasî ya Qesedê ragihand ku rejîma Esed ji wan re ji Tirkiye baştir e û herêma aram tu carî ji Kurdan re nabe aram. İlham Ahmed hevseroka Mesedê di hevdîtinekê de bi ajansa Bloomberg li Washington ku duh ew hevdîtin hatibû belavkirin têde ragihand ku çûna Qesedê ji bo rejîma Esed ji Qesedê re ne cihêr hetiye ye. Lê belê eger di navbera gihiştina birekeftinekê bi rejîma Esed li aliyekî û êrişkirina Tirkiye ji bo herêmên wan de werin hilbijartin, ew ê berê xwe bide rejîma Esed. Derbarê herêma aram ya ku tê bihezkirin ku dê li ser sînûrê Rojavayê Kurdistanê were çêkirin, Ehmed da zanîn ku herêma aram tu carî ji Kurdan re nabe aram, lê belê dê bibe gola teroran û cihek ji wan re. İlham Ahmed herwiha ji ajansa navborî re got ku wan nexşereyek ji 11 xalan ji rejîma Esed bi piştevaniya Rûsyayê re pêşkêş kirine û ew nexşerê ji bo dubare tevlîkirina herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê dibin siya rejîma Esed de be û balkişan ser wê yekê ku divê Sûriyaya nû ne navandî be û ew yekrêziya xaka Sûriyê dixwazin û perçebûn û cudabûnê naxwazin. Hevseroka Mesedê İlham Ahmed amaje kir ku Qesedê niha li Washingtonê da ku nerînên xwe şîrove bike û li gor ku hatiye têgihiştin ku Amerîka tu dem ji bo vekişana hêzên xwe ji Sûriyê hîn dananiye. Beriya Demeke Kurd fermandeyê giştiyê çekdarên YPG Sîpan hemû ragihandibû ku guftûgû derbarê pêşaroja Rojavayê Kurdistanê û herêmê dibin kontrola wan de bi rejîma Esed re dê di çarçoveya çend rojan de dest pê bike. Bi taybet piştî bersiva Erînî ji aliyê rejîma Esed ve hatibû ragihandin. Piştî ragihandina Amerîka ji vekişana hêzên xwe ji Sûriyê, peyê dê danûstandinên xwe bi rejîmê re bihêz kirin.